Navê çîrokê Dûdilî ji nivîsîna Doktor Emced Ubeyd. Hemî xwezî û umêdêt wê ew bûn ku carekê digel şahsiwarê xewnêt xwe hêlîna zêrîna jiyanê pêk bînît. Dilê wê ji bilî wî çi kes nedihebandin. Ciwaniya xwe bo çi çavê dî nekiribûne nêçîr. Dengê xwe yê wekî şirêniya sîpelêt avê di çi guhê dî de nekiribûne awaz. Belgegulêt riyêt wê ji hilmirîstina devan dipawankirî bûn. Eşqa wê roj bo rojê mezintir lê dihat. Ji ber germatiya evîniya wê hemî karêt wê di ciwan û serkeftî bûn. Hemû salan di kolîjê de derçûya êkê bû. Li wê roja biryar dayî dabû cara êkê û bi jivanê êkê şad bibît, hestêt wê di serî de serxweş û mendehûş man. Car ji tirsa de û car ji keyfa de. Ji ber lêdanê dilê wê, canê wê hemî dilerzî. Çavêt wê bi mîlê demjimêrê ve hişik bibûn. Ji vanê êkê ye û digel xweştivîtirîn kes e, divêt her biçim. Pa bab û birayêt min, pa pismam û korxalêt min, pa heval û cîranêt min, pa civak dê çi bêjin? Dê çewa min li qelem den? Pa dilê min jî yê dibêjte min here. Eve xweştiviyê te ye û divêt her bibînî. Da nexşekî bo paşeroja xwe bidanin. Ew paşeroja eve hinde sal e em xewna pê ve dibînîn. Pirsyar di serê wê de bûne ristik û neqetiyan.